Belê guhdarê me çalakiya yekemîn bi me re Komela Dan ya Hawarçûnê li bajarê Hesekê ew xuleyên perwerdî li dar xistin û bi taybet bi jina bû. Di warê tenduristiyê de ew 20 kes têd hazir dibin, têd beşdar dibin ku têd sûdê wergirin. Ew ê berdewam bi ta mehekê kesê ku li ser wat sekine wa fêrî di warê tenduristiyê dike yan warê temrîd de ew mamoste Mehmûd El Elî ye. Belê ji bo me agahiya bêtir nas bikin ser karê Komela Dan anakê bi me re ye mamoste Zuhrab Se'dî di riya telîfonê de ji bajarê Hesekê. Belê siba te bi xêr mamoste Zuhrab. Roja we bi xêr mamoste. Roja te jî bi xêr. Belê mamoste Zuhrab tu rêvebirê Komela Dan ya Hawarçûnê li bajarê Hesekê. Dikare ji me re vê ev xuleyê perwerdî yê ku we li dar xistin anakê tu ji me re hebkî ser biaxive. Destpêkê di silav û rêz ji Îzaa Hêvî rû guhdarê wê re. Spas ji te re. Taban ez dixwazim guhdarê Îzaa Hêvî naskirin bidim bi Komela Dan. Belê. Komela Dan ji bajarê Hesekê di kar dike ji 2013 de cemîya ewilî bû a ava bû di bajarê Hesekê de di piştî ezma Sûrî gi pê ket. Belê. Taban cemîya Dan me gelek neşatat kirine taban dema me jî ez sêr exlebê wê na zatî bû. Belê. Me werşat çêkirin me mewduî xasî neşatatê tifûlê deam nefsî zaroka re jinê re. Taban vê dawiyê me me xwest em taretkê bigîn milet jî û karê komela ne hew mewduî sella biwezeîn. Bi rastî gelek gazin ji me dibin ke cemîyat û munezemat û milet ji me re dibêje çima hûn musaedata nawezeîn, meunata na bela nakin. Me dixwest em rîsalakê jî bigîn milet û karê komela ne hew meunata bela dikin. Belê. Em karin neşatatin di bikin, em karin xelkê keç bi, jin bi, xort bi, em karin dewra ji wan vekin û em bielmîn kar. Belê. Bi rastî bir ezma piştî ezma Sûrî di zerfên iqtisadî ser milet derbaz bi gelekî pir zehmet e. Merdûdê malê gelekî hindik e. Ê muîlê malê nema kare serfiyatê malê û mesuliyatê malê bihemilîne. Me jî min dixwest em karibin van keç û jinê me wan anîn me perwerde kirine. Taban di dewre bûn dewrak jê temrî di û dewra din di mecalê kuafêra de ye. Belê. 20 kes 20 kesa hazir bû 40 jin ji wê îstîfade kirin. Muda dewrê meheke. Me dixwest em karibin mihnakê têxin destê van di karibin rajê rajin mesuliyatê malê ebê malê ser bavê xwe û birayê xwe sivik bikin. Piştî perwerde bin xelas bikin karibin herin malê ew herin misteşfeyata ew herin salona ji xwe vekin karibin kar bikin û cihê xwe civakê dibîn. Belê mamoste ev vê xuleyê perwerdî yê ku weldar xistin we kengî dest pê kir û heta kengî yê berdewam bin? Destpêka heştê meha heşta bû. Belê. Taban wê bimîne heya dehê meha niha sê roj di sibûeyê de ne. Taban muderribînê me muderribê me yê mecalê temrîdê de exsaî ye. Bes ê mecalê kuafêr de ne exsaî ne bi rastî ji ber karek şebî ye. Ew akademî cem me tune ne. Mutter bûn îmtîhanê jinekê bikin kar ew xebra wî dî mecalî de hebe karibe 20 kesa bideribîn. Belê. Kesê ku sûdê ji va xuleyê perwerdî werdigirin ji hejmara wa digê çi qîs e? Hejmara her dewrakê 20 kes in. Ev di ta mehekê 20 kes tenê ê amade bin bi were. Bilî wana û nêhinka di fêr bikin piştî ku ev xule wek bê meha wê bi temamî bibe xuleyekê din û nê dîsa kê li dar bixin yan na? Bi rastî ana 40 kes tên derbandin, 20 di mecalê kuafêra de ye û 20 di mecalê temrîd de ye. Belê. Û piştî werşe xelas bi em em nizan bê 40 pêşiya me ne di muxetetê me de ye bi rastî bes em imkaniyat cem me hebin em ê karibin istimrar bikin û kesin dibînin xêrî wan jî karibin îstîfade bikin. Belê gor ku we reklam ya elana ku we belav kir ser rûpela xwenî Facebook ku ji bilî kuafêr û warê tenduristiyê temrîd de we çêkirina heriyê yan sûf we danîbû. Lê anakê ê ku dest pê kirine kuafêr û temrîd bi tenê ne û ya sûf we dest pê nekir. Tamam mamoste me elan da me bela kirin û va dewre dewre li cem me hene di meqerê cemiyê de. Êk bixwaze bisecilîne karê riya xwe cemiyê ew tewasilê bi e-mailê bike ew telefonê bike. Kesê hatin seclandin pirê wan exlebê wan xwestin temrîd û kuafêr. Kesî dewra nesic û sûf û xerez nexwest. Me nikarîbû dest pê bikim rastî ber tescîl di do ji Belê ne ji ber ku wek bê hûn nikarîbûn hûn biemînînin ew sûfê hanê yan ji ber ku kesek tê di navê xwe nenivîsandî. Na kesî navê xwe nenivîsand. Me mustelzematê xwe emûrê xwe giş retibandibû heya muderrib heya ihtiyacatê dewrê bes kesî dewre nexwest nehate nesecilandin. Belê di pêşerojê de di rojên bê xuleyê wilo ê berdewam bin bi were ya bes nû ev xule dawî bibe namînin ji pêvî wana. Berî ana me nefsa werşa dikaribê çêkir di mecalê xiyata de bû, dîsa di mecalê kuafêra de bû. Sala çûnê bû. Îsal va me du dewrê di çêkirin. Di rojê pêş de înşaellah em ê karibin yanî îmkaniya cem e çêbin em ê dîsa jî me Belê mamoste Zuhrab wek danî ser ziman ku 20 di warê kuafêra de 20 di warê tenduristiyê temrî de tenê we wafêr dikin. Gelo ev hejmar bi tenê bû yan ev ê hatin nivîsandin? Na, hejmar ji wilo pirtir bû bi rastî yanî hejmar me tescîl sekinand yanî hejmar zêdirî wilo gelekî bû yanî giyaba çilî û pêncî kî. Bes imkaniyatê me tune bûn hejmara pir îstîab bikin di hundirê qe'a xwe de karibin wan bihemilîn. Belê gotinik te yî dawî ji guhdarê Hêvî FM re mamoste Zuhrab. Taban ez dîsa jî ez dibêjim bira milet gelekî gazna ji munezamata neke. Belê. Munezemat jî imkaniyatê wan mehdûd in. Bira nerînek selbî li me re nere bileks bira teşcî'î bi ji me re. Tiştê ge em karibin bikin ekîd me bikin. Em em mane di vî welatî de gim xatirê gim karibin tişkî ji miletê xwe re bikin. Belê. Me jî wek xeyrê xwe bar nekir û me em neçûn Ewropa û em neçûn dewletê de. Ji bo xatirê em karekî milet re bikin û em em dixwazin bes rîsala bûye milet in û munezemat karê wan ne îxasî tenê ne maûnat tenê ne mesele ne. Karê wan ji lo firetir bi gelekî. Belê spas mamoste Zuhrab Seedî tu bi me re bû ji bajarê Hesekê rêvebirê Komela Dan ya Hewarçûnê. Spas ji we re. Spas ji te re.